Li Rojavaya Kurdistanê ji destpêka operasyona Tirkiyê grûpên çekdar ya leşkerî kontrolkirina grûpên çekdar ji deverên Kurdî re rojana binpêkirinan dermafê welatiyên Kurd de encam didin. Heta niha turêgirî ji wan re nehatiye danîn. Rewingeha Sûriyê ya mafê mirovan îro yekşemê 19 Nîsanê belav kir ku grûpên çekdar li gundên Umm el Asafîr, Erîşa, Feysaliyê, Dawdiya Malaslêman, li gundewarê Serê Kaniyê destdaniyê li ser mal û milkên hejmarek welatiyan û talan kirine. Herwiha malên hin welatiyan bi buhaneya endamtiya wan jê PD re şewitandin. Girêdayî heman mijarê, Rewingeha Sûrî ya mafê mirovan got ku heman grûpên çekdar malên Kurdên Êzîdî jî bi hinceta ku ne musilmanin yan jî kafirin şewitandine. Girêdayî binpêkirin û kiryarên grûpên çekdar li deverên Kurdistana Sûriyê jê dernexwecihî belav kirin ku hin çekdarên wan grûpan di çardehê vê mehê de jî alavên çandiniyê û terektorên xirabûyî û parçeyên wan li gundên Mirêkîz, Etiya, Dawdiyê û Eborasên li parêzgeha Hesekê dizîne. Serbarî dizî û talankirin û binpêkirinên grûpên çekdar di heftiya borî de jî li gor hinjêderên xwecihî, grûpên çekdar zêdetir ji 200 malbatên xwe li Serê Kaniyê û Girêspî li malên welatiyên Kurd bicî kirin. Hewla guhertina demografî li van deveran berdewam e. Ji destpêka operasyona Tirkiyê û grûpên çekdar ya leşkerî li ser Rojavaya Kurdistanê hin grûpên çekdar dê binpêkirin, dizî, talankirin û desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd de berdewam in. Hîn jî turêgirî ji wan re nehatiye danîn.